Remezana vê salê ne wek hemî Remezanên bihurî bûn. Remezanek pir zehmet bi ser miletê me de hat bi sedema tinebûna elektrîkê û kar û avê û bihabûna şînî. Xwe buhabûna pêtiviyên rojane miletê me li bajarê Qamişlo di rewşek pir nexweş de derbas dibe. Û ev rewşa xirab û nexweş bûye sedema ku miletê me koçberî dewletên herêmî dibe yê li dordora Kurdistana Rojava. Ji ser ewzaê ê Qamişlo xasan vê meha Ramadanê gelek zor e, felen gelek zor e. Esarê fêkî buha ne, ê xidra gelekî buha ye. Xwedê karibe kêm e, ne got kêm e, wellahî dikaribe mehdûm e. Av gelekî kêm e. Piştî ku te'dil tê li ê ê rojî dibe. Nisba rojiya gelekî eştir bê karim bêjim yanî 10 bi miyê jî kêm bûye ji va esnafan. Miletê me îsal di heyva Remezanê de ye. Pişkî zehmetî dîtiye, bidaet biha ye, tişt biha ne, kehrebe tune ne. Wedayê Qamişlo gor bidaetê biha bûye, mewadê xîzayî û ê xudra û keza û gaz tune ye û germ e dinya, kehrebe tune ye û milet ji bo wilo ji. Em derbas bûn malên hewlatiyan û me ji wan dipirsîn li ser rewşa ku tê de derbas dibin çi ji aliyê aborî û çi di aliyê aramî di heremê de. Ji min mewlûd xwend li fêkî û ji min hate nîşkê. Wellahî du pîreka 2000 wereqe daye min wellah vê Remezana şerî min daye vî goştî min gote qerez bikime mewlûd ji xêra wî sedeqa serî wî. Min daniye ser êk rihê westa Xwedê halo telênim ez ê bi xêra wî bibim camêrê Xwedê bikê qismet bila bixwin. Û yê zarokê min jî têr jî xwe. Remezana şerîf heta niha goşt nekete devê zarokê min de. Û cîranê me sênik diçû yek dihat. Ew jî men'e bû. Zargo nîne. Em nîne tiştek nîne. Em ji nêza dim cemaet tê ji têhna devê me tê pişta guhê me em tiştek nîne ku em xwarina paşî be em paşî bê nîne. Hela şîva xwe dikim rojiya Remezanê ye û ez dixwazim ku şîva xwe çêkim û zehmetiye û nema xêr Sûrî hene û nema xêr Qamişlo hene û mîşet zehmet. Ti tişt nîna, ne kevçîk bi savar e, ne birincek e, ne tirşikek e. Her çi em sê rojan vê tirşikê dikin. Ê me em ê çi em roja Remezanê welleh em bê paşîv digirin. Wellehî peşk a paşîvê wê xwe vexwin wekî dîn bêzar dimînin. Xelkê bajarê Qamişlo di vê meha Remezanê de weke hemû mehê Remezanê bihurîn, dimînin li benda ku roj herê ava ta ku bifitirin. Lê mixabin ev sal ne wek yek ji van salên bihurî bû, dema roj diçê ava, xelkê deverê tiştekî li pêşiya xwe nabînin ji bilî aveke germ û xwarineke kêm û hindik. Candar Şernexî, Ark TV, Qamişlo.